Tamam hattı kapattı şu an. Başlayabilirsiniz hocam. Başta mı okuyacağım? Başlayabilirsiniz hocam. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul a'udhu bi rabbil felak min şerri ma halak ve min şerri gasikin iza vakab ve min şerri neffathati fil ukad ve min şerri hasidin iza hasad. Bismillahirrahmanirrahim. Kul a'udhu bi rabbin nas. Melikin nas, ilahin nas, min şerril vesvasil hannas, ellezî yuvesvisu fî sudûrin nas minel cinneti ven nas. Guhdarên hêja bi rûmet. Ez dixwazim îşev sûretê Muewwezeteyn yanî Feleq û Nas ji we re şîrove bikim, şerh bikim, mane bikim. Ji bo ku ev her du sûret bi hev re ji erşê e'la li ser pêxemberê me Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem derbekê daketin, ez dixwazim her ke bi hev re ji we re mane bikim. Lê belê ez ê pêşî mana wê nake bi kurtayî bêjim û dûv re ez ê hinek hikmetê wê nake jî ji we re pêşkêş bikim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul e'ûzu bi rabbil feleqî. Xweda Teala pêxemberê me re dibêje ya Muhammed bibê E'ûzu ez xwe diparêzim bi Rabbîl feleqî bi Rabbê feleqê bi perwerdegarê feleqê. Feleq gelek manê wê hene gelek wateyê wê hene. Feleq mana xeleqe jî tê. Lê belê ya herî meşhûr feleq feleqa sibehê ye. Yanî go şev di Qerş dibe yanî ku ronahî tê de xuya dike, şev diqede dibe sibeh, ez bibe ya Muhammed ez bi perwerdegarê wê feleqê ez xwe diparêzim. Yan jî feleq çi qa tişta ku şeq dibe, felq dibe. Mesela erş jî felq dibe, genim, ce, nîsk, çi qa hubabatê ku hene, çi qa nebatatê ku hene û giya û dar ku felq dibin û gul û rêhan ji wan derdikevin. Yan waneke hemû kere jî tê gotin çi feleq. Îde Xweda Teala dibêje pêxemberê me be ya Muhammed bibe ez xwe diparêzim bi Rebbê feleqê bi Xwedayê feleqê bi perwerdegarê feleqê. Ji çi min şerrî me xeleqa ji çi qa xerabiyê tiştê ku te afirandiye te çêkiriye. Çi qa xerabî. Xerabî çi ye? Yanî çi qa tiştê ku dibine sebeb Ji bo xedaba Xweda Eze we Cel, çiqa tiştê ku dibine sebeb ku meriv misteheqî cehennemê dike, çiqa tiştê ku meriv ji riya ji ya rast şaş bike xwar bike, demekî çiqa tiştê nebaş çê dibe bere bê, piçûk be mezin be, ya Muhammed bibêje ez xwe bi perwerdegarê feleqê xwe ji weqa tişta, ji weqa nebaşiya xwe diparêzim. Ev tiştekî am e. Lê belê xas me sê tişt hene gelekî girîng in muhîm in, Xweda Teala dibêje ji ve her sê tişta jî xwe bi min biparêze. Gelo kîjan in? Ve min şerrî gasiqin îzâ weqeb ev yek, ve min şerrî neffâsâti fil uqedî ev dido, ve min şerrî hasidin îzâ hasede ev sê. Ve min şerrî gasiqin ji xerabiyê şevê dema go tarî dibe. Yan jî ji xerabiyê heyvê deme got çi ava. Yan jî ji xerabiyê rojê jî got çi ava gorişatî li rûyê erdê belav dibê. Xulasa, di vî wextê haneke de dema ku heyv tê û reşayî çêdibê yan jî goroj çê ava û reşayî dikeve erdê de, dema ku şev hat û roj çû xerabî yan weke heywanat e, Weke heşerate, weke mara û tûpişke, weke cine ev hemû derdikevine ser rûyê erdê zererê digihîne însana. Yan jî çiqa diz, çiqa nebaş, çiqa însanê xerab vî çaxî dirabin tiştê nebaş dikin bi mirova. Îde Xweda Teala dibêje pêxemberê me bibêje ez xwe ji xerabiyê şevê dema ku tarî dibim ez xwe bi Xweda diparêzim. Ya di du e, We min şerri neffasati fil uqedi, ji xerabiyê wan kesê afsûnkerê ku pif dikine girêke. Di vir de gelek mufesirê me dibêjin, hinek afsûnker hebûn di dora Pêxember aleyhîsselatu weselam li Pêxemberê me kiribûn. Yanî hinekî Pêxemberê me rehatsiz bûbû, hatibû ew kirin, aciz bûn. Ev her du sûretê hene ku nazil dibin pêxember ji her yek ayetekê dixwîne girêkek tê vekirin 11 girêk ji bo pêxemberê me girêdabûn. Her ayetek bê sebebê vekirinê yek girêkek e. Lê belê em karin tiştine dî jî ji vê de de derxin. We min şer nefesatî çiqa ew efsûnker û sihirbazê go piftkine girêka go girêka difeşkilênin go girêka divekin. Gelo di vê de girêk mana çi ye? Dibe ku ew girêke ku aniha ku me gotî ku girê dabûn yan jî ew girêdana manewî di navbeyna jin û mêrê de yan jî ew girêdana ku di navbeyna qelbê mu'min û mizgeftê yan jî ew girêdana navbeyna qelbê mu'minî û hedîsê pêxember gotinê pêxember hedîsê pêxember aleyhissalatu vesselam Yan ji ew girêdana manewîya di navbêna qelbê însan û ayatê xwe de, ew girêkê ku baxliyê însaniyet û navbêna başiyê ve, ev diçin wa girêka qut dikin. Nahêlin ku em gotinê pêxember bêne cih. Nahêlin ku em hedîsa pêxember pêk bênin. Nahêlin ku em hene mizgeftê xweşik îbadetê Xwedê bikin. Nahêlin ku em ayetê Quranê xweşik bi cî bênin. Ne ku hema ew ê ku çi sihirê dikin û hineke rehesiz dikin. Ne ku ew tenê ne. Girêk, Ellezîne yufsîdûne mâ emerallahu bihî en yûsala Ew tiştê ku meriv bixwaze xwe pê ve girê bide, ew çi dikin? Yesuddûne an sebîlillah Ji riya Xwedê xelkê mene dikin. Naxwe, Ve min şerri nefasati fil uqed, Ew kesê ku nahêl ku em hene mizgefta îbadetê xwe de em bikin bi xuşû û xudû. Ew kesê ku nahêl ku em hene hecê xweşik em heca xwe pêk bênin. Ew kesê ku nahêl ku em hen xweşik emrê bil marûf nehyî anil munker em bikin. Ew kesê ku nahêlin ku em tiştê baş bikin kî dibê bere bê. Yê ku bibe mane Ya Rabbî em xwe ji xerabiyê we û ji şerê we em xwe muhafeze dikin, em xwe tavêjin ber dergahê te. Xisûsî fîl uqedî em karin bêjin ya jin û mêr jî. Ew jin û mêrê ku heyatek çêkirine, eyla xwe pêk anîne û mehebet û ku ulfet û kentiyê nabêne dilê we de, ew kesê ku herê we nake ji ber çavê hevdû reş bike, we ji hevdû qut bike, Ya Rabbî em xwe ji şerê we jî xwe muhafeze dikin, xwe diparêzin. Ve min şerrî hasidin em xwe tavêjin ber dergahê te ya Rebî ku te me muhafeze bike ji şerr û xerabiyê wî çavnebarê dexîsê ku dema dexîsiyê dike û çavnebariyê dike. Di vir de me got çavnebar çi ye? Yanî Xwedê Teala hinek qence bi kes nare dike çi bi awayê ilmî, çi bi awayê sihetî, çi awayê bi dewlemendî û hinek meriv hene Çavê wan çavnebar in dixwazin ku ew tişt li wan were kirin. Ev yek û yan jî dixwazin ku ji wan nake qut bibir negihê wan jî. Ew qasî çavnebar û dexîsin. Ya Rabbî tu me ji wê çav wê xerabiya çavnebara jî tu me biparêzênî. Lê berê ku bixwaze ya Rabbî bi ça te filan kes îlm daye de tu ew qasî bidê min jî zêdetir. Tu ça filan kes dewlemend kiriye tu min jî weke wî dewlemend bike yan jî zehftir. Yabi tu ça siheta filan kes xweş kirine, tu zarok nesîbî wî kirine, tu çi xanî û manî û ers û erd tu nesîbî wî kiriye. Ya Rebî tu ew qasî dî jî bide min, ev nake xem nake. Tiştek di vê de nîne, ev tiştekî baş e. Lê belê ya xerab û pîs û neqencî çi ye? Got çavnebariyê dike bê ya Rebî çima tu daye filan kes tu nadê min. Yan jî bide min tenê nede kesekî dî. Ha ev tiştekî zehf pîs e, çiqa însanê ku qencî bike jî qencî we teva mehû dike, ça ku agir darê dişewitêne, ew qasî ev hesedî jî xeyrat û hesenata teva dişewitêne. Ya Rebbî tu me ji şerê wî neke biparêze. Em ê sûretê Nas jî vêge bêjin û dûrê hinek bi awayê belaxî, bi awayê girêdana we bi hevdû ez ê ji we re şerh bikim înşallah. Qul eûzû bi Rabbîn Nas ya Muhammed careke dî bibe ez xwe diparêzim bi perwerdegarê mirovan, Melikî Nasî şahînşah û milûk û bulûkê mirovan, Îlahî Nas mebûdê mirovan yezdanê mirovan, Min şerril weswasil xennas ji xerabiyê wî taswas çêkerê ku pir rûvoka, ku şeytan e, çiqet tu zikirê Xwedê dikê ji te baz dê, Dema ku tu zikirê xwe de vala dibê tê te dikeve xwînê de çê ser qelbê te bibê ya Muhammed bi Rebbê nase bi melikê mirova bi îlahê mirovan ez xwe ji xerabiyê vînage xwe diparêzim go ellezî yuweswisu fî sudûrî nas go dilê mirovan de taswas û weswesê çêdike îde mînel cinnetî çi ji cinniya bê we nasî çi şeytanê însî bê çi şeytanê însî bê. Îdi aniha min manayê me got, ez dixwazim hinekî munasebat ne nabêne bi her du surete ji we re bibêjim. Yek. Bismillahirrahmanirrahim. Golo çima Xweda Teala gotiye Qul eûzu bi rabbin nas, melikin nas, ilahin nas. Sê cara nas hatiye gotin. Bero gotibene ya Rabbî, ya Muhammed, bibe ez xwe perwerdegarê mirovan û melikê wan û îlahê wan. Demekî di vir de na ji bo ku hatiye em karin bêjin ji bo ku yekî însan ba Xweda şereflî ye, Weleqed kerremna benî Adem, leqed xeleqnel însane fî ehsenî teqwîm, Me her qalibê xweşik de me însan afirandê çêkiriye û me zarokê Adem jî me şereflî kirine, ji bo nûrê Xweda Teala di vir de sê cara behsa însanan kiriye. Ev yek. Ya duwemîn, em ê bêjin bi Rabbî Nas di vir de mana Nas zarok e. Melikî Nas mana xort e. Îlahî Nas mana îxtiyar e. Gelo çima? Çunku bi Rabbî Nas ew ê ku perwerde dike, ew ê ku riziq dide, ew ê ku wî mezin dike. Demekî di vir de terbiye, perwerdayîş zarokê re bibe ya Muhammed ez xwe diparêzim, wî perwerdegarê zarok e ku lûj diya xwe xuliqîne, ku hênûn şîr dê we, ku wî de Xweda Teala dibê sebebê mezinbûna yanî ku vî zaroka hineke mezin dike bi sebeba wî şîrî û mezin dibe mezin dibe ku halê zarokîtiye û heta birêve diçe û mezin dibe û hasê wî çê dibin, eqlê wî çê dibe, fehma wî çê dibe, zêhnê wî çê dibe û dixwîne heta ku mezin dibe ha ji bo ku terbiyê de di halê terbiyê de yê de Xweda Teala emrê pêxember dike bêje ez xwe diparêzim bi perwerdegarê zaroka ku watêne heta 15 saliyê 20 saliyê. Melikîn Nas, dema ku însan kete 15 û bîsta de xwe çilo dike hêç dibe, yanî xwe mezin dibîne, dibe ez bûme başqan, ez bûme serok, ez bûme mezin, ez bûme nizam çi, ez bûme filan tişt. Ê de Xweda Teala dibêje Melikîn Nas, ez melikê wa me, ez şahînşahê wa me, ez mezinê wa me. Ev mezinê wa însanê ku xwe qure dikin, xwe mezin dikin, ev bi Rebê wa nake, bi melikê wa nake jî xwe biparêzîne. Demekî ya pêşî zarok ya diwe xort Îlahîn nas, îlah mana mebûd e, mebûdê însan e. Di vir de jî însan bi mana îxtiyar. Gelo çima? Çunku îlah mana mebûd e yanî însan ti ketî ser çilî de û 45î pêncîyî de gereke ti xwe vegerîne ba li riya Xwedê ve, îbadetê Xwedê bike, îhtiyacîya te ba li îbadetê Xwedê ve heye, çunku rojek du rojê te mana tê çi huzûra wî nake. Naxwe Bibêje ya Muhammed ez xwe diparêzim bi perwerdegarê mirovan ku zarok in. Melikê şahînşahê mirovan ku xort û ciwan in. Îlahî nasî ku mebûdê însan e yanî yê îxtiyar e ku layiqê gerek e îxtiyar xas me îbadetê ji Xwedê re bikin. Ha vanaka bibêje ez xwe diparêzim çi? Bi şerrê wî weswas, wî taswasçêkerê Wî şeytanê ku El-Xennas ku pir rovoke ye, dema ku tu zikrê Xwedê kir ji qelbê te baz de, dema ku ezan tê xwendin heta dengê ezanê diçe baz dide, dema ku tu eleqedarê xwe, îrtîbata xwe bi Xweda Ezze we Celle tu çêdikî tu zikrê û îbadetê wî dikî ji te baz dide, lê dema ku tu vala may ku ezan xilas bû careke dê bi tê ser qelbê te careke dê weswas û ew kişt ser çêdike. Ha ji wî nake bibêje ya Rabbi ez xwe ji xerabî wî xwe muhafeze dikim. Demekî di Qur'anê de ku hinek bibêje va sê cara nas hatiye tekrar çêbûye îhtîyac nebûye em ê bersiva wê neke bêjin em ê bi her kelîmekê re maneke wê heye. Yanî nasa pêşî mana zarok ya duwa mana xort û genc û ciwan û ya siya jî mana kal û îxtiyar e. Îde gelo çima ev sûretê henake de sûretê Nas de em dimêzênin dibêje ya Muhammed xwe bi perwerdegarê mirovan ev yek Melikî Nas didu û Îlahî Nas ev sisê yanî tiştê ku em pişta xwe dinê de sê tişt in eme li hember yek şerek ye. Got çiya şer weswas xenas got şerê şeytên e. Lê sûretê Feleq de em dimêjin bi ters e, bi eksa vî tiştî ye. Çawa? Em pişta xwe dine yek tiştekî bi Rabbîl Feleq, bi perwerdegarê Feleqê, me pişta xwe da yek Rab, Rabbê Feleqê, lê li hember sê şer re, şerrê Gasiq îza weqeb û şerrê nefasatê fil uqed û şerrê hasid îza hesed. Gelo çimek sûretê Feleq de Em pişta xwe dine yek tiştî û li hember sê dijmin e û di sûretê Nas de em pişta xwe dine sê tişt e. Li hember yek dijminekî. Mêze diqet bikin. Sûretê Feleq de bê qul bibe eûzû bi rebbil feleqî ez xwe diparêzim bi perwerdegara feleq ev yek tiştek e. Yanî me pişta xwe da Rebbê feleqê temam min şerrî me xeleqe çi qe xerabî gote çêkirî ya Rebbî ev am e. Lê belê xisûsî sê tişt hene. Sê dijminê eşîkar li ber çavê me çêbûn. Kî ne? Şerrî xasiq nîza weqeb ji xerabiyê şevê dema tarî dibe we min şerr nefesatê fil uqedî ji xerabiyê we afsûnkerê ku pift kine girêke ku eleqa însaniyetê jin û mêrê qut dikin mu'min û bi îbadet ve qut dikin we min şerrî haciza hesede û ji xerabiyê wî çavnebarê demek ku çavnebariyê dike. Demekî me pişta xwe da tiştekî û li hember Sê dujminê aşîkar, Xasiq û nefasat û hasid. Lê em sûretê Nas bimêzênin bi tersa vê. Em xwe diparêzin bi Rebbê Nasê ev yek, Melikî Nas dudu, Îlahî Nas sisê. Me pişta xwe da sê tişt e. Li hember çi? Li hember yek şerekî. Min şer li weswas li xenas. Gelo çima? Yek ji ev em karin bibêjin, heyra, min şer li weswas li xenas ji bo ku meqsed jê şeytan e û şeytan xuya nake, muhafazakirina şeytan zehf zor e, çunku weke xwînê ku damara de diçê û tê, ew ji eynî wilo Di damarê însan de çêwtê û her an karê ji te re waswasê çêbike, ji wê nake, ji bo ku muhîm e û xuya nake ne li ber çavan, ancak tu karê xwe biparêzî li sê tiştan ku tu karibê li hember wî nake herbê bike û tu hember wî karibê xwe muhafize bike. Lê sûretê Feleq de ew her sê tiştê ku Xweda gotin çiqa muhîm jî bê lê belê tu karê xwe ji wan muhafize bike. Çira? We min şerê xeşqî zaqibe, şev dernekeve. Xwetalo gotiye ji xerabiyê şeva reş dema ku tarî dibe, şevê dema ku tarî dibe, ê dernekeve mala xwe de bimêne. Pêxember aleyhisselam gotiye zarokê xwe êvarkî de dexine derve. Çunku her heywanat belkî wiha ve bide, ne qencî çêbe, ne xweşî ji azmana ve jî tê. Heta hinek alima wer jî gotiye. We min şerê xeşqî zaqibe dema ku stêrka azmana ku çê ava Hingî weke ev weba weke vê korona vîrusê û tiştê taûn û neqencî wê çaxê têne xwarê. Wê çaxê wextê ku hatine xwar û tu derketî derve wê atmosferê te hewasan tê nexweşî bikevê. Yanî dibê ku tiştê manewî jî bin. Yanî ji taûnê, ji webayê, ji korona jî tu mihafize bibê. Çunku wê çaxê nexweşî belav dibin. Î de lê dikarê xwe mihafize bikê. Çawa? Dernekeve derve. Mala xwe de bimêne. Ve min şerr nefasati fil uqedi neçe ba wa ew ke sûretê Qul eûzû bi rebbil feleq û Qul eûzû bi rebbin nasê dewam ji xwe re bixwêne, Ayetil Kursî bixwêne, Quranê bixwêne, dua û lawlavê ji xwe de bike ku ew sihirbaz te de tesîr nekin, dikarê xwe ji wan muhafeze bikê. Ve min şerri hasid îza hesede neçe malê xwe ji her kesî re nebêje, de wele malê min ev qas û ev qas e heta ku xelk ji te re çavnebariyê bikin. Yan jî ayeta ji xwe re bixwêne, dua bike, Xwe quran neke, nefsa xwe mezin neke ku tesîra we heseda te de çêbê. Yanî xulasa ev her sê tiştê hene ke ji bo ku berçav bin û tu karê hinekî xwe ji we muhafaze bikê ku merev xwe pişta xwe bide yek cihî kafî ye ji hember ve her sê tiştê hene ke. Lê belê ya sûretê ne ji bo ku li hember şeytên e û şeytan ji xuya nake weke xwîne Di damara de diçê tê, dewamlî di beynê te de, ser qelbê te de te xwe jê mihafize kirin zor a, wê ji awayê dikare xwe ça bike, yek kafî nîne, dido kafî tune, sê gereke en az tu pişta xwe bidî ser sê tişta heta ku tu karibe bi şeytan re herbê bike, bi şeytan re te xwe mihafize bike. Yek ev ya diwa jî meriv kare bêje heyran. Sûretê Nas de li hember axretê ye. Dema ku tu qasî misqalê zerre tu riya xwe şaş kir û te wefat kir, tê bê misteheqê cehennemê. Dema ku şeytan te şaş kir, tu ji riya heq te derxist, demek kî li hember û tê bê misteheqê cehennemê, ebedil ebedî tê di êgir de bimênê. Ji bo ku tiştekî gelekî muhîm e û girîng e ku tu xwe ji şeytan muhafaze bikî, da qene tu nekeve riya cehennemîya de, nekeve riya neqenc de. Nebe misteheqê cehennemê, nebe misteheqê ezabê Xwedê, yek, kafî nake, dudu, kafî nîne, sisê, gereke tu ça bikin, bi Rabbîn nas, Melikîn nas, Îlahîn nas. Yanî tu Xweda Reb bibînê, tu Xweda Melik bibînê û tu Xweda Mebûdê Heq bibînê ji bo ku tu karibî xwe ji şerrê vî şeytanê leîn, wî xennasê ku pirrovoka ku tu karibî xwe jê muhafizan bikê ancak ku tu pişta xwe tam ça bikê tu bidî sê tişta, heta çar tişta, pênc tişta. Çunku herba şeytanê gelekî muhîm e. Çima? Ji bo ku tu bê musteheqê cehennemê, ezabê Xwedê û ebed û ebedî tê cehennemê de bimînê, neûzû billah, ya Rabbî me teve muhafize bike. Lê ya sûretê Feleq her sê tişt girêdayê dinyayê ne. Dinya derbas dibe. Wa min şerrî gasiqîn îza weqebe tu derketî derve, diz derket çend tê te bir, çiqas perê tê te de bir, qey milyarek be yan 500 be yan jî 100 wereqa, xwe teala xelefê vegerînê, tiştek nabe. Diz kete mala te de şekarê te bir, yan cilê te bir, yan jî bilgisayareke te bir. Yani tiştek nabe vî tişaneke. Çunku belkî gelek însan hene malê we hatî dizîn, daha daha xwe teala deriyê xêrê ji wan vekiriye. Belkî daha bêtir malê wan zêde dibe. Ji bo ku girêdayê dinyayê be û dinya jî ne tiştekî muhîm e ewqas ji mumînî re, erê gelekî muhîm e, ne ewqas hember axiretê. Wa min şerr nefasatê fil uqedê. Girê kir te sihir kirin, ê çi bûşta, ereba te qulub, yan jî ereba te hineke dî bir, yan jî sihir te bû tu çî ba yekî te diakî kir ji xwe re kir çê bû jê derbas bî çikî tu nexweş ketî, ev jê derbas bê. Ev jî girêdayê bi dînayê vê ye. Ne tiştekî muhîm e ewqasî ku tu muhîm dibînî. Wa min şerrî hasîze hesede. Çav nebar jî dixwaze ku ereba te bigihê ereba wî, bigihê wî. Xem nake, çi dibe? Belkî Xweda Teala daha deh erebe dî bike nesîbê te. Belkî Xweda daha nimetê herî mezin wele în şekertum le ezîdennekum. Ku tu şukir bikî daha Xweda Teala nimetê xwe li ser te zêde bike. Naxwe di suretê Feleq de ji bo ku her du her sê xerabî li hember dinyayê ne yani di dinyayê de çêdibin û dinya jî ne tiştekî wilo muhîm e ku em ser xwe zêde xwe biêşênin ku ji destê me çû carekî Xweda Teala xelefayê karê vegerîne. Ji wê ji ber vê yekê em pişta xwe bide cîkî tenê li hember ve her sê şerê hane gerek e em xwe ji va jî mihafeze bikin çimkî Xwedê Teala emrê pêxember kiriye. Ez nabêjim meriv xwe jê mihafeze neke. Lê belê ji bo ku dinyayê me ne ewqasî muhîm e. Ji ber vê yekê yek ceh ku em pişta xwe bidinê de kafî ye li hember ve her sê şerê ha va xirabî hene. Lê belê ya sûretê Nas ji bo ku li hember şeytên e, ne ku şeytan tenê heme tu xwe jê mihafeze bikî, çi ku tu biya wî kir tê bê musteheqê cehennemê. Tê ebedul-abidîn dehr û dahirîn cehennemê de êgir de bimênê. Ti pêxember û şuheda sulaha çavê te li wana nakeve. Xwedê Teala yê çavê xezebê li te binêrê. Ji ber vê yekê li hember wî nake ku em karibin herbê û mucadelê bikin û xwe biparêzin, gereke em pişta xwe bidin cîkî gelekî girîng sê tişt, Bi Rabbîn Nas, Melikîn Nas, Îlahîn Nas ve her sê quwetê manewî em berê xwe didin şeytan ku em xwe jê biparêzin, çimku ew neke jî weke xwînê ku damarê însana de digire û dilê însana de taswasê çêdike û dibe ku ev nake hinek cinî jî bin û dibe ku îns jî bin çiku yê cinî xuya nake neûzûbîllah serê wî zehf xerab e yê însî jî hê jî xerabtir e. Di menen de cinî dûvre însî lê bi zahiren şeyatînel însî wel cinnî di ayeteke dî de behsa şeytane ku tê kirin pêşî bi şeyatînî îns û dûvre cin çiku ew yê zahirî ye çiku tê manewî nabînê. Dikarê xwe jê hinekî ev bike li bila evê dî gotinê xweşik û taze tê ba te, gotinekî ji te re dibêje te dixapêne û mîcê te xera dike û diriya Xwedê Teala te diguhezêne. Gora zahirî şeyatînul însî wel cinnî û gora manewî minel cinnetî wen nar şeytanê cinnî di manen de daha xerabtir e. Zahiren yê însî xerab e û manen jî yê cinnî xerab e. Ji bo ku we guhdarî kir ev her du suretê henaka şeva yani spas ji we re dikim û inşallah we fêde jî jê dîtiye û derheqa ve her du surete de diya me Ayşe radiyallahu anha dibêje dema ku pêxemberê me piçikî rehetsiz dibû yan jî dixwest ku rakeve ser rivîna xwe ev her du suretê hat xwendin Qul eûzû bi rebbil feleqî Heta dawiya wê neke 11 ayet in û dûvre pift kire destê xwe û laşê xwe yê mubarek difirikan. Ji bo ku ji çi? Ji xerabiyê va însan va tişta û ji yê şeytên ku heta sibêh rakeve ji bo ku ti zererê nedine de her şev ev her du sûretê hat xwend îde em jî gereke her şev û xasma vê wextê henake de gelekî nexweşînê pîs nexweşînê nexweş me peyda bir diha di hemû eyla de heye di zaroka bigira heta pîreka heta mirova de heta ji me were dewa bila em bi her du sûreta bixwêrin ema hineke em bifikirin ji xwe re. Manaya wê jî hinekî bifikirin belkî daha bêtir tesîra wê çêbibe dewa min em bixwînin. Go ji bo go em ji xerabiyê heseda û sihirbaza wa şevê go reş be go ew nexweşinê manewî belav dibin û ji şerrê şeytên ku Xwedê Teala me biparêzîne ji bo ku em vana ek be gereke heta dewam lê em bi her du sûreta bixwînin. Îda dixwazim bi her du sûreta wilo bi awakî nezmî ne nezmî yan bi awakî bê maneke kûr serê heta bin cayek di ji we re mane bikim. Bismillahirrahmanirrahim Bi navê Xwedayê dilovan û dilovîn. Qul eûzû bi rebbil feleq Bibe ez xwe diparêzim bi perwerdegarê spêde. Min şerrê ma xeleqa ji çiqa xerabiyê ku te afirandiya. Wa min şerrê gasiqnê da weqa ji hemû şerrê şevê dema ku tarî dibe. Wa min şerrê nefasatê fil uqedê ji xerabiyê wa efsûnkeyê ku piftikinê girêka. Wa min şerrê hasidin îza heseda ji xerabiyê çavnebar dema çavnebariyê dike. Bismillahirrahmanirrahim Bi navê Xwedayê dilovan û dilovîn. Qul eûzû bi Rabbîn nas bibe ez xwe diparêzim bi Perwerdegarê mirovan, Melikîn nasî şahîn şahê mirovan, Îlahîn nasî yezdanê mirovan, min şerr weswasil xennas ji xerabiyê wî taswas çêkerê pir rivoka, ellezî yuweswisu fî sudûrîn nas ewê ku taswasê di dilê mirovan de çêdike, minel cinnetî we nas çi ji cinniya bê yanî ji me çêtira bê. We nasî çi ji mirova bê. Mala we ava bimêne xêr û xweşiyê de û Remezana we pîroz bê û roja we Xwedê qebûl bike. Allahumma inneke afuwun kerîm tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma inneke afuwun kerîm tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma inneke afuwun kerîm tuhibbul afwa fa'fu anna. Ya Rabbî tu comerd î. Û tu efûkerî me efû bike. Ya Rebbî tu comerd î, tu efûkerî me efû bike. Ya Rebbî tu comerd î, tu efûkerî, tu hiş efwê dike û me efû bike. Allahümme ec'alna min uteqaî şehr Remezan. Ya Rebbî me bigerêne ji wa kesê ku di meha rojiya Remezanê de azad dibin ji agirê cehnemê me teva bigerêne ji wan e. Amîn. Xatirê we.